Em îro wek Kurd li bajarê Viyena em derketin bo roja karkirê cîhanê. Bi rastî gelek gelkî xweş bû. Nemsayî bi şekil am tişt hatibûn. Em jî wek Kurd em beşdar bûn bi alê Kurdistanê û navê Kurdistan me raştibûyê û ragihandinê Nemsayî gişt hazir bûn, gişt muqabelat û teswîr kirin. Gelkî kêfa xwe anîn û hikûmet, riyaseta hikûmetê jî li wir bû dema ku em giyan cihê heflê. Wan jî şikra me kir wek cariya Kurdî ku em muşarik bûn di wê rojê de û giştgirtî me ji Hizba Hakim re a sor kir. Em cejna karkerê jiyanê li hemû karkeran pîroz dikin. Îro weke Yekîtiya Xwendevan û Ciwanên Demokratê Kurdistanê Sûriya Rojava û Partî Demokratê Kurdistanê Sûriya Rêxistina Nemsa em beşdarî vê çalakiyê bûn. Bi rastî cihê dilxweşiya me bû. Weko hat karkirin jimarek ji hemû Miletê biyanî ku li vê dijîn ew jî hemî beşdarî vê çalakiyê bûn û bi taybetî hikûmeta Nemsawî wek serok, serokwezîr û. Me rahişt alê Kurdistanê, navê Kurdistanê hemî cîhanê hatibûn û em derketin û em kêfxweş bûn.